Anha em mêvanên li bajarê Dirbêsiyê em dixwazin rawestin li ser haziriya xelkên vî bajarî ji cejna Remezanê. Destpêkê birayo em dixwazin bi te re biaxivin wek nerîna te wek haziriyê we çi ne ji vê cejna hanê re? Belê spas ji bo kanala Ark û derfeteke em karin dengê xwe bigihînin we. Bi rastî miletê Dirbêsiyê ew jî di haziriyê xwe dikin ji bo cejna Remezanê û ez dikarim di vê derbarê re bêjim em ev 4-5 sal bûye di şoreşa Sûrî de û em jî beşek in ji vê şoreşê. Ev bermîlê ge bi ser xelkê tên û ev kuştin û astengî û penaberî û koçberî ge tê serê miletê me. Lê em naxwazin wê cejnê tune bikin. Em dixwazin cejna me jî herdem hebe ji ber ge Bajarê Dirbêsiyê bajarekî aram e, em dixwazin zarokê me ew jî kêfekê bivînin. Li gorî ge ev tiştê ge tên serê me jî û em berdewam in di karê xwe de şoreşa me bi ser keve û em berdewam in di kêf û xweşiya zarokê xwe de ge em karibin di pêşerojê de ev zarok karibin ge karekî bikin ji bo vî welatî û ji bo bajarê me û spas ji bo kanala we. Spasiya te dikim. Vay xwişka me hatiye ji xwe re pêdiviyan dikere. Ji kerema te re em dikarin bi te re biaxivin yanî wek haziriya te ji eydê re mala we dikarî bi ji min re biaxivi ji kerema te re? Bi rastî diro man ji cejna Remezanê re. Ev çend sal cejnê me li ser me derbas bin bi rengekî reş. Bi rengekî tarî ji ber ev rewşa milet tev tê derbas dibe. Lê em dihawilin qeder li imkan em rengê kêfê bihêlin. Em karibin bieyîşin yanî. Ez îro daketim ez dixwazim nas bikim es'ar çawa ne û hûn tev dizanin es'ar ferqek mezin çêbûye. Yanî belkî tesîra dolar heye fe alem her kes nikare mustelzematê zarokê xwe bikire. Em dixwazin eydîya me tune nebe, cejna me tune nebe û em dixwazin tim kêf hebe ji bo el eqel zarok, zarok mezin bibin di cewekî xweş de. Spasiya te dikim. Birayê me ev jî penaberê bajarê Hesekê dihatiye Dirbêsiyê. Em dixwazin tu ji me rawesti. Piştî hatina we ji bajarê Hesekê hûn li Dirbêsiyê mane ka tu çawa dibînî? Tu cejna xwe anha çawa dibînî? Bi rastî piştî bûyerên li Hesekê çêbû, piştî êrîşa DAIŞ li ser manatiqê me, em penaber bûn neçarî em hatin bajarê Dirbêsiyê. Bi rastî em hatin heya ana em hisiyan em di nav ahlê xwe de ne, em di nav meriv û dostê xwe de ne. Bes tu bike neke bajarê me ciyê zaroktiya me yî, ciyê lîstina me yî em dixwazin vegerînê. Bes îro îsal wek wek her sal em cejna Remezanê hazir dibin jê. Bes bi rengekî taybet ji ber ku piştî ehdasên li Hesekê çêbûn, piştî teq ew meczera a Newrozê piştî meczeran Meyselûn em dixwazin ji miletê xwe rêzgirtinê ji van şehîdar bigirin û bi rastî piştî van bûyera em nikarin îhtîfalê bi îdiya xwe bikin wek her sal û spas ji bo Kanala Ark. Em ê vegerin ba xwediyê dikanê. Em dibînin welatî gelkî gazina dikin ji buhabûna es'ara. Gelo sedem çi? Dikarî ji me re wilo şirove bike? Sedemek ji van sedamê êk buhabûna es'ara, yek jê û hesebî bidaetê dimîne û maleyê wê û wek dibîn hatin û çûn û hatina wê. Niha ez jê ke şexsê xwe li vî bajarê biçûçik li vê dikana hanê ez dirim bê es'arnî gelkî xeyalî ez dikirim. Bes bidaet qenc e û milet giştik ji min re dibêjin bê bidaeta te xweşik e û paqij e. Niha ji û buhabûn bi xwedê rast buhay û ez jî nas dikim ez ez buha difiroşim. Bes welah li ser min giran e ji ber ez jî ji bajarnî mezin tînim û teklîfa rê tenê li ser min qiyametek dikelife. Teklîfa qumaşê wan gorî ew ji me re dibêjin bi dolara ta tînin ji bajarnî dinê heyanî digihê me bi es'arnî gelkî buha. Ez jî zê fêda xwe zê bikim bi qedre l-musteta wek dibêjin bi hesebî ino ez ribha xwe dibînim tê de. Û spas vê kanala Ark dikim ji hatina wê ji vî bajarê biçûçik ji vê dikana hanî re. Spas. Wek axaftinê me bi van welatiyan re bajarê Dirbêsiyê wek hemû bajarê din gaznê dikin ji buhabûna Es'arê pêdiviyên cejna Remezanê.